Dibê heger taqeta te hê, quweta te hê ku tu zilmê li xelkê bikî zanibe Xwedê Teala bi te kanê. Ku heger tu li vê dinê filitiyayî, tu kê li wê dinê ji to bifilitî. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan em vê qisetê guhdarî kin ibreteke xwe jî jê bigirin. Rokê alimek dibêje dibê ez dûr Ke'bê re dizîvirme, tewafê dikime ku min dî yekî destê xwe li ber Xwedê Teala min vegirtî. Dibê ya Rebbî gunê min af ke û ez îna nakim tu gunê min af bikî. Got û alima dibê ez çûme cem wî însanî û min got tu çi re wanî dibêjî? Çi qiseta te? Çi hîkayatê te çi kirî heta tu li ber Xwedê Teala wanî dibêjî va Xwedê Teala nî ku merhemet gunan gişkî af dike. Ji to gunê te af nake. Rabû qiseta xwe pê re got. Got em grûpek bûn, mecmûek bûn, hinek însan bû me hev girtibû. Em diçûn diketine gundan. Me zilm li milet dikir, diketine malê wan dikuştin, perê wan dibir, malê wan dibir, ewna perîşan dikirin. Gurûkê ez ketime malekê. Got min dî mêrik hate pêş min, min rabû lê xist mêrik kuşt. Kurê xwe yê mezin hat min li wî jî xist ew jî kuşt. Got jinik û zarekê çûk ma. Got min pê re got zêrê xwe derxe. Perê xwe derxe, ka min de, ez herim. Jingê got wellahî tiştekî me tune. Ema temsiyeke me zêrîn heye ya zê lê kiriye. Kalê min dûm derdixe pê va dinêre û digirî û vedigerînê vedişîre nêv şeltada û here ji min ra wûne. Got min çû jê ra anî ji min ra anî mêrk dibêje min xwend, min dî yaziyak lê kirine. Dibê Îza de'etke qudretuke ala zulmin nas fetezekker qudretullahi aleyk we îza nefette min qadil erdî feweylun leke min qadis sema. Dibê heger taqeta te hê, quweta te hê ku tu zilmê li xelkê bikî zanibe Xwedê Teala bi te kanê. Ku heger tu li vê dinê filitiyayî, tu kê li wê dinê ji to bifilitiye. Warga min dî, warga min xwend li wê temsê zêrîn ku min çek kir û ez derketim. Ku min tobe kir loma ku ez dibê ya Rabbî gunê min af ke û ez îna nakim tu af bikî. Û xwesa min zilm kirî dibê ez zulm û zulumatun yewmel qiyame. Zulm meke, zulm şevreşî ye vê qiyametê. Tî di feydê cehennemê kevî, tî şevreşî kevî, tî di arî cehennemê kevî. Zilmê li kesî meke. Xwedê Teala dibê wela tehsebennallaha gafilen amma ya'melu'z-zalimun. Mefikir Xwedê Teala di xefletê de. Nizanê wela nabînê ew zalimê ku zilmê dike wî berdê na wî bernadê Xwedê Teala dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam dî îtteqî da'wetel mezlûm. Xwe dûrê xe, zilmê li kesî meke, bira kes nifira li te neke. Ew însanî mezlûm ku duan bike, mabînî xwe û Xwedê Teala tiştek tune, ti perde tune ne. Xwedê Teala dibî ez heyfê te hîlnim, dûr dixe bes derewîn naxe haşa Xwedê Teala. Zilmê meke, ku heger tu bi milet kanî Xwedê Teala jî bi te kane. Ku heger tu bi milet kanî Xwedê Teala jî bi te kane.